Xwendina me ji lêdwanên berpirsyarên Amerîka yan jî lêdwana James Jeffrey bi taybetî wextî em bixwînin wekû xwendin em tiştekî wirdekarî deqîq tê de nabînin yanî tiştekî bi navkirî bi nîşankirî tê de nîne yanî bi tevayî hatiye. Ew bi tevayî hatiye yanî Amerîka bi xwe di nêrîna min de Amerîka bi xwe yanî stratîjiya xwe tefasîlê wê eşkere nake. Wextê tefasîla nabêje di umûmî de tên. Meşrû'ê Emerîkî yan jî projeyê Emerîkî yê Rojhilata Navîn berî niha jî li ser vê kanalê min gotiye meşrû'ê wa gelekî kevn e. Û ji derveyî tektîkê heger tektîk li vir tiştek dibê li vir pêş de diçî li vir paş de diçî yanî wek dibê tektîk tên guhertin yan stratejîya tê merhelî carna tên rusimandin lê meşrûeyê Emerîkî dûvdirêj e tarîxî ye li Rojhilata Navî Rojhilata Navî wê dabeş bikê wê perçe bikê û Sûriya jî Berî niha jî me got belkî em li ser Sûr bûn, me baş tekîd jî kir li ser, me got Sûriya wê çawa bê, me got Sûriya perçekirî ye. Sûriya ne wê perçe bê, Sûriya di baweriya me de perçekirî ye. Stratîjiya Rojhelatî Feratê başqe ye ji stratîjiya Rojavayî Feratê.